Dîrokê peywendiyeka dîrokî me wek gelê Mezopotamya bi taybet Kurdistanê, Kurda û Yûnanê di gelek de heye. Divêt ez pitir hunerê miletê Kurd binyasim û ev wextekê dijwar e bo her du miletan. Eger eql û dil kar bikin, şiyanên mirovî gelek in. Weke diyar ku Esîna bingehekê rewşenbîrî, bingehekê şaristaniyetê. Jimara dahênerên Yûnanî 200 kes tunê bûn û em navê pênca dizanîn û yên dît berze ne. Kongreyê Lozan dema çêbûyî Kurdistan parçe bû, Yûnan û Tirk pêk hatin. Eger min dost nebane ez netişiyam bême Kurdistanê. Platon wek feylesofekî Yûnanî dibêjît hunerê abstrakt, tecrîd, hunerê nû. Destpêkê de mirovê mirovê destpêkê li Mezopotamya û li Alaska li ser şikefta ev hunere çêdikir. Min gelek pêzanîn li ser Kurda peyda kirin li Tirkiye û Sûriyê û Iraqê û Îranê jî. Ez hêbetî mam ku ev milete bi dirêjahiya dîrokê tûşî zulm û zoriyê bûye. Dişên vê peywendiya hunerî ya kultûrî berdewam bikin û weke pirekê di navbera Kurdistanê û Yûnanistanê de çêkin. Sala 1912 welatê min ji Tirkiye azad bûye. Niha em pitir ji sed salan di azadîn.